Ax Rîzo ax! Ev ê xiyar li ku ma? Gelo, gelo dem û çaxê tevlî ev kir? A rastî qet saeta wî jî çênebûye, lê qe nebe dê ji yekê bipirsiye. Tu bêjî pere qurişekî di bêrka min de nîne. Ji meyxanê re jî pozkefî bûm. Ax serê min ê kerê. Çawa bi ew ê dewar ez bawer bûm. Ger bihata em ê biçûna masîgirtinê. Çi biketa torê me ê bi bîrayê bixwara. Piştî serxweşiyê me dê stran bigota û em ê biketana nav xeyalên balkêş. Evê kelekê me hefta borî dengê diziyê anî. Hevalan pir israr kirin, em jî fikirîn, me got baş e, ji bo me firq nake. Divê saet heştan de bihata, çend milyon deyn bida min. Gelo ew jina wî ya fenek reviya bi dû wê ket? Heger wisa be, heger wisa be me pê girt. Bêarê dîsa wekî xwe kir. Sala par jî li ser nêrdewanê Rîza tehm dabû û çaqa wî şikandibû. Tu bêjî xan heye bûstî. Qorek firfir, çav kor, serî vala. Ditirsim rojekî yan ew ê xwe bixinqîne yan jî di xewê de Rîzo bifetisîne. Dibînî? Dibînî niha heyfa min pê hat. Wela her bijî jê re. Bi serê tekim ez bûma nikaribim pê re serî derînim. Hela pênc heb weled hene qamqamik Xwedê nede dijminê min. A rastî, a rastî Rîzo kesekî baş e. Xûnerm e. Bi hewa re her kesî vedibeze. Hegena tu wî bipêvî têra deh mêran dike. Carekî qet ji bîra min naçe sê çar tolaz hewl dan xeracê ji me bigirin, Rîzo çawa kursiyê negirt hetanî nexweşxaneyê bera wan da. Li heman taxê em mezin bûn. Ji heman qîzan me hez kir. Em unkûfê hev bûn. Me di pola duyem de xwendinê terikand. Matematîk zor bû. Em di dinyayekî din de bûn. Heman îşlik me li xwe dikir. Ji heman tîmê me hez dikir. Di her maça Fenerê de bi îdayê qey me hindik xwarin îkramê miletê kir. Tenê tenê di eskeriyê de em ji hev dûr bûn. Ez çûm Bornovayê, ew jî çû Gelîboliyê. Çawa ji eskeriyê hat ew zewicandin. Kerîtiya wî ya mezin jî ev bû. Ez jî ez jî qet nefikirîm, ji xwe perê min jî tune bû. Her gavê bi tena serê xwe bûm. Ya ku ez diecibam diya min qebûl nedikir, ya wê nîşan dida min hez nedikir. Nexwe vana mijarên kûr in. Hat fêmkirin, vî dewarê êdî nayê. Hêdî hêdî ez rabûm. Dêya min bi tenê ye, ew ê ji meraqan bimire. Ez çûm malê û min serî avêt xewê. Di xewê de min dît, bi devkenî ber bi min ve dihat. Ka ez ê çi bizanibûma di rê de makîneyê lê xistiye û negihîştiye nexweşxaneyê can daye. Way Rîzo way! Di dawî de tu jî bi dû Azraîl ketî he. Do bîle seve min gunehê te girt. Gotinên birayê xwe li xwe negire qey dê çi bibe? Nava rojê li qehweyê hat behskirin. Gotin Rîzo mir. Çi bi rehetî gotin. Te digot qey kaneke keviran ji kokê de teqemenî kirin û bi ser min de hilweşandin. Ax birayê min ax. Çawa destê wan çû ew laşê te yê qirase û bi kefen pêçandin. Ew textikên zalimê darneş çawa bi ser te de bizmar kirin. Yanî êdî tu çûyî. Yanî êdî tu tune yî. Yanî tu yê carekî din tune bî. Yanî tu yê êdî deyn nedî min, bîra îkramê min nekî. Baş e. Ew ê kî min hêrs bike? Ew ê kî zar bigire, kî devê xwe mîç bike? Baş e. Ew ê di vê dinyaya kevne de kî bi qasî te min fêm bike? Ax Rîzo ax! Nexwe me çi xeyalan dikir. Me dê çi tiştên ecêb bikira. Me dê bi pereyê Toto dikan vekira û navê Meyxaneya Dostan lê bikira. Ew ê şansê me jî lê bihata, te yê jinê berbida. Me dê Mercedesek nû bigirta û dawiya heftê me dê du canik bigirtan di rêya Boxazê de forsekê nedîtî bavêtan. Ax Rîzo ax! Çi yê vê taxê bi te nexweş bû ku tu bi aliyê din ve çû? Car caran te qicixî dikir lê bawer bikî tu hevalê min ê herî baş bû. Ax Rîzo ax! Niha ez ê di vê niha ez ê di vê behra mezin de bi tena serê xwe çi gû bixwim? Nebêje qey ez ê ji te dûr bimînim. Namîne çend rojan ez ê jî werim.